وزیر ارتشên Fransayê stratejiya Amerîkî bi vekşana hêzên wê ji rojhilata navîn rexnet kew dibêje. Ew yek dikeve di xizmeta Rûsya, Tirkiye û Çînê de li deverê. Îro di gotarekê de li dîdargeha danûstandinên Menama paytexta Behrênê, Florence Parly, wezîra ارتشên Fransayê stratejiya Amerîkî bi vekşana hêzên wê jê rojhilata navîn li ser çend qonaxan rexne kir. Hişyarî ji metrasiyên wê li ser deverê da. Herwiha Parly got ku Amerîka bi vê biryarê neserkeftin derbarê zincîrek bûyerên ji sala borî ve di navbera wê û Îranê de lê deverê Rûdayê bi dest xistiye ji ber ku tu bersiv ji wan re neda. Takû nakûkî û êrîş û destwerdana Îranê li deverê berdewam ma. Herwiha Parly amaje kir ku ev siyaseta Amerîkî rojhilata navîn dikeve xizmeta Rûsya, Tirkiye û Çînê de. Ew alî bi wê siyaseta Amerîkî valahiya wê li deverê dadgirin. Lê Fransa dê di bersiva Îranê de berdewam bimîne û piştevaniya hevpeymanên xwe yên herêmî berdewam bike. Wezîra ارتشên Fransayê tekez kir ku dema teqandina gemiyan bêbersiv ma êxistina balafirên bêbalafirvan hat. Ew jî bêbersiv ma piştre mezintirîn kargehên petrolê rastî topbaranê hatin. Dîsa tûbersiva wan hat dayîn. Pirsîn ha ew e. Ev pirsgirêk berê wan li kur e. Parly herwiha amaje bi heman siyasetê di dema serokê Amerîkayê berê de Barack Obama kir û got ji ber berjewendiyên xwe di hilbijartinên Amerîkî de sala 2013 êrişeke kîmyawî lê Sûriyê hat encamdan. Lê Obama bersiv neda. Niha jî heman kiryar berdewam in. Eger encamên hilbijartinan çibin jî Amerîka di vê siyasetê de berdewam maye. Hevdemî rexneyên Fransayê ji Amerîka û siyasetên wê re îro General Kent McKenzie ragihand ku ew ê 500 serbazên Amerîkî Rojavayê Kurdistanê bihêlin. Erkê wan lê rûbirûbûna Daişê be.